Seridem gelli mera malbata mera endamên partiya mera sersaxî dixwazim biraz serî gelê Kurd saxibe serê me gîşa saxibe bi rastî him bi şexsê xwe bi keseyeta xwe bi zanabûna xwe bi fikr û nerîn û tecrüba xwe mînakek gelek mezin bû birêz Sirî Önder pêşiya siyaseta ve dikir pêşiya dan û standina ve dikir pêşiya diyaloga ve dikir şandaya Dem Partiye grava İmral da Cidistan ji bo pêvajoya aştî bi şeklekî xurt vere meşandin rol û misyonek mezin helgirî bû ser millê xwe ev kara ji heya dawiya jiyana xwe berdewam kir mînakek mezin mîrasek mezin mîrasek manevî ji me re hîşt divê ev mîrasa alî gel da alî siyaseta were hemizkirin xewin û xeyalê wî ê bi salan em binin cihî xewin û xeyala wî çi bû xewin û xeyala wî jiyanek bi rûmet ji bo hemineteva aştêk bi rûmet ji bo mesela welat bû divê ev tişna pêk be wek rêber Öcalan jî dibêje rewşa herî xirab da rewşa herî neyînî da karûbû ev bûgeherta rewşek êrînî bi vî şeklî bikartanî ziman kesayet zanabûna xwe bi rastî bi hezaran mirov tevlî merasîma cenaza wî bû lê xwedî derketina xort hebû hem li şexsê wî hem li aştêk bi rûmet ne tene cudabûna civaka Tirkiye û velat anî bahev alîkî de heme Kurd jî anî bahev li navenda çanda Atatürk'e peyama birêz Bafıl Talebanî hate xwandin peyama birêz Mesûd Barzanî hate xwandin bêtir jî peyama rêber Öcalan hate xwandin ev ji bo me tiştekî qedirbilind e Kurd jî anîn bahev li divê ev nêzîkatî were xurt kirin ev hêza were xurt kirin pêdîviya civakê bi tarza wî bi nêzîkatiya wî bi aştî heye bi demokrasî heye bi azadiyê heye Sirî Önder nav siyasetê da nav hunerê da ev tişta bi şeklekî xort temsîl dikir ji bo ve ev lêxwedî derketin lêxwedî derketin aştiyê lêxwedî derketina bangvaziya aştê û civaka demokratîkê heman deme de lêxwedî derketina tekiliya birêz Öcalan û birêz Önder li we xwedî derketin derket pêş ji bo xewin û xeyalê Rêzdar Önder pêk bê divê em aşitiyek bi rûmet bi rêxistin bikin mal bi mal qad bi qad kolan bi kolan gund bi gund bajar bi bajar divê em fikr û ramanê rêber Öcalan li hemû cîhanê naskirin bidin bingeha ve dagirin bingeha ve jî tekiliya bi civak û mirova ra dibe Sirî Önder ev tekilî pir baş dikir rêber Öcalan jî şerd û mercê Kurd li her çar alî Tirkiye siyasete bike vekir li hemû bajarên Tirkiye li hemû bajarên Kurdistanê ev defret bin pêşengtiya rêber Öcalan hate pêşxistin em ê ji li we çanda li we sekne li we pêvajoya em ê xwedî derkevin divê em bimeşin jî em bixebitin jî em rêxistina xwe partiya xwe civaka xwe paradîgmaya rêber Öcalan xort bikin.